پشتی دمها ji amadkariyê roja yekşem komcivîn hat destpêkirin. Li gorî pîlanê govê 27 hêz tevlî civînê bibin. Lê tenê nûnerên 17 hêzan dikarîbû beşdar bibin. û yên nikarîbûn beşdar bibin bi rêya Skype û şandina mesaja beşdar bûn. Civîn li ser asta rojhilata navîn bû û hêzin beşdar bûn ew in. Yekenîn parastina jin YPG, hêza parastina jinan HPG, esayîşa jin, meclisa leşkerî ya min bicê, şervanên jin yên Hesedê, hêza parastina şengal jin Yegestar û hêza parastina jinên Suryanî. Gelek hêza xwestina çareser bike, lê di encamê de rojhilata navîn îro dişewite. Feqet hêzekî mudaxilê gireke ku karibe va pirsgirêke en kêm pêşiya wê nabigire û tekoşîn bike ji bo karibê çareser bike. Di meydanê de hêzê jin derdikeve. Divê komcivînê de jî tiştê me hedef kir, em vêna nîqaş bikin. Ji ber got yekenîn parastina jin YPG rolekî girîng di şerê meziniyê Kobanê da lîst Komîteya Amatkariya Komcivînê biryar da got ev civîn li Kobanê were li darxistin. Nûnera Yegestar zinarîn mafayî ji dengê Amerîka ra diyar kir got berxwedaniya jinê li Kobanê deng veda li hemû cîhanê. û di Kobanê da hat diyarkirin got jin di hemû beşên jiyanê da dikare bibe pêşeng. Ji ber wê jî li darxistina komcivînê li Kobanê mesajeke ji bo her kesî got jinên Kurd bûn sembola berxwedaniyê li hember tîrorê. Berî her tiştekî wekû hemû kes cîhan jî dizane bajarê Kobanê bajarê berxwedaniyê ye. Ev berxwedaniyê ku li Kobanê hatî meşandin tabî bi pêşengtiya jina ya Kurd bû. Me dîtin di pêvajoya şerên yê Kobanê da gelekî geç û jinên heta dawiyê berxwedaniyekî gelekî mezin da meşandin. Hêjaya gotinê got di çend salên dawî da û bi taybet di şerê li dijî Daişê da yekeniyên parastina jin YPG wekî hêzekî xort li cîhanê hat naskirin. û gelek hêzên jin ji hemû netewên rojhilata navîn hatin avakirin. û divê komcivînê de hat tekeskirin got pêwîst e jin mafê xwe biparêzin û hêza xwe bîtir xort bikin. Mehmûd Balî, Dengê Amerîka, Kobanê.